تایبەت بەم سەردانە و بە کۆبوونەوەکانی سەرۆکی حکوومەتی هەرێمی کوردستان بۆ تورکیا و کۆبوونەوەی لەگەڵ سەرۆک کۆمار و هەروەها وەزیری دەرەوەی ئەو وڵاتە گفتوگۆی زیاترەکەین. میوانێکمان لەگەڵمان ئامادەیە، ڕزگار حەمید شەریف، پسپۆڕی پەیوەندە نێودەوڵەتیەکان و کاروباری تورکیا. ئەم کاتەتان باش بەڕێز ڕزگار. پێش هەموو شتێک ئەم جۆرە سەردانانە بە تایبەتی لە ئێستادا کە بارودۆخی ناوچەکە هەڵئەقوڵێت، چ گرنگییەکی هەیە کە سەرۆک وەزیرانی هەرێمی کوردستان، سەرۆکی حکوومەتی هەرێمی کوردستان سەردانی ئەنقەرە ئەکات و دیداری تایبەتی لەگەڵ ڕەجەب تەیب ئەردۆغان و هەروەها وەزیری دەرەوەی ئەو وڵاتە دەبێت؟ دەم باش خاتوو. تەبعەن وەکو جەنابێ تە ئیشارەت پێ کری di قویناغەکا gelek hesas da ev devere Birêve diçitin ji ber ev guherînên ku li Sûriye çêbîne, prosesa aştiyê û ew wez'ê rewşa Rojhelata Navîn. Ev bangewaza bo cenabê Serokwezîrên Herêma Kurdistanê hatiye kirinê gelek gelek giring e. Teb'en peywendiyên Herêma Kurdistanê û peywendiyên Tirkiya peywendiyên stratejî ne. Ji ber wê çendê Tirkiya gelek girîngiyê bi Herêma Kurdistanê didin. Yanî çendîn dîdar berî nûke ji hatine kirinê. Di ew dosyeyên ku gelek giring ku ku Serokê Tirkiya dê li gel Rêzdar Mesrûr Barzanî nîqaşê bikir ya ji hemiyê gelek giringtir e prose aştiyê ye. Ev ê ku dest pê kiriye ew destpêşxeriya ku bêjinê destpêşxeriya Baxçelî bûye ku Herêma Kurdistanê rolekî gelek gelek giring dibînitin di çareseriya vê prosesa aştiyê de. Prosesa aştiya 2013 û 2015 jî Herêma Kurdistanê dewrekî gelek gelek giring dîtibû û ya dosyeya dî dosyeya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ye û dosyeyên gelek dî hene bes ev e di ewlewiyatê van danûstandinên her du seroka de dê bin. باشە لە ئەم سەردانە بۆ نمونە کە ئێستا ڕوخساری ئەمڕۆی دبلۆماسیەت و دبلۆماسیەتی هاوشان گرنگی بە هەر وڵاتێک ئەدات کە بەو شێوەیە سەردانی تێدا بکرێت و بە تایبەتی ئێستا بۆ هەرێمی کوردستان لەناو ئەم گۆڕانکاریانەی کە لە ناوچەکە ڕوو ئەیات ئەم دبلۆماسیە هاوشانە تا چەندە گرنگە؟ تەبعەن ڕەفتارێ هەرێما کوردستانێ وەکو ڕەفتارێ وەڵاتەکی خاوەن سەروەریە. یعنی دەعوەتکردنا سەرۆکێ وەزیران، سەرۆکێ هەرێمێ، هاتنا سەرۆکێن وەڵاتا وێ گرنگیێ نیشا ددن. یعنی هەر وەسا ئەگەر بەرێ خwe دابتێ ئاڵای کوردستانێ ژ هاتیە دەینانێ، ئەڤە di سیستەمێت konfederalî da behra pitir dête bikaranînê. Yanî ew girîngiya gelek ku Herêma Kurdistanê heye hem bo Tirkiye hem bo ew ew jeopolîtîkaya ku Herêma Kurdistanê heye ew siyaseta ku ku gelek necahet înadine enê nûke zêdetir ji 50 nûneratiyên dewleta û rêkxirawên nêvdewletî li Hewlêrê hene. Hewlêrê girîngiya xwe heye û berpirsên mezin ên Herêma Kurdistanê gelek bi hişyarane, dîplomasiyane danûstandinê gel dinyaya derve dikin. Ji ber wê çendê gelek gelek giring in ev seradanê te ku li li koçk û dîwanxanên serokên dewleta têne pêşewazî kirinê. باشە بەڕێز ڕزگار ئەم پەیوەندە دیبلۆماسیانە کە ژیانی گەلان ئاڕاستە ئەکەن یاخود ئاسایشی جیهان دابین ئەکەن بە تایبەتی لە ئێستا دەبێ کە دۆخی ڕۆژاوای کوردستان بەلایەکا بکەوێت چەند گرنگە ئاڕاستە بوونی ژیانی گەلان لەم جۆرە سەردانانە تا چەند کاریگەری لەسەر ڕۆژاوای کوردستان ئەبێت؟ ڕۆژئاڤای کوردستانێ تەبعەن ئێت وەزعەکی سووریە هەمی وەزعەکی نازک دا دەرباز دبتن یعنی نیزامەکی نوی هاتیە سەر دەستەڵاتی گروپەکی دەستەڵات وەرگرتیە کو بەری نوکە گروپەکە توندڕەو بیە ناو ڕەحمێ داعش و ئەلقاعیدە مەزن بیە نوکە دەستەڵات وەرگریە نفوزا ئیرانێ و ئی ڕووسیە نەمایە تورکیا ئەڤ جهە گرتیە. جەنابێ سەرۆک بارزانی. Çendîn destpêşxerî û rêkeftin berî nûke kiribîn di navbera ENKSê û di navbera HSDê de û eger ev aliyê he guhdariya Serok Barzanî û şîretê wî kiribîna da nûke bi şiyan bi êk wevd biçine Şamê da pitir rêkxistinîtir bin. Yanî Herêma Kurdistanê dewrekî gelek gelek girîng dîtiye berî nûke ji û dibînitin bo nêzîkkirina aliyan da bo çareseriya aştiyane ya pirsa Kurdî jik li Sûriye jik nûke jik yanî nûke Herêma Kurdistanê êk ji melefê gelek giring ew e ku rolê Herêma Kurdistanê ye di danûstandinên Erdogan Barzanî de evroke yanî dê rolekî gelek giring bînitin ji ber ku pitiriya çalakiyê PKK hemî li nav Herêma Kurdistanê de ne û tewacuda wan li vê herêmê heye. باشە کاک ڕزگار هەر وڵاتێک بەشی خۆی کێشە و ئاڵنگاری هەیە ئەگەر باسی ئەو کێشانە بکەین کە لە تورکیا هەن کێشەی پارتی چەپی هەیە کێشەی ئیسلامی سیاسی هەیە کێشەی کوردی هەیە کێشەی ئابووری هەیە دەمەوێت لێرە جەخت بخەمە سەر ئەوەی کە تا چەند هەرێمی کوردستان بۆ تورکیا گرنگە لە چارەسەرکردنی ئەم جۆرە کێشانە بۆ نمونە کێشەی کورد و هەروها لە ڕووی ئابووریەوە چونکە کوردستان تەنها دەروازەیەکە بۆ کەنداو لە ڕێی عێراقەوە کە ئەتوانێت تورکیا لێرەوە کێشەی ئابووری خۆی زیاتر چارەسەر بکا، چەندە گرنگە ئەم پەیوەندییە لە نێوان تورکیا و هەرێمی کوردستان؟ بەڵێ، بەرپرسێن تورکیا bi xwe wekû hevpeymanek stratejî berê xwe didine Herêma Kurdistanê. Êk, ji aliyê aborî ve ev têkelî û peywendiyên aborî yê salane teqrîben di navbera Êraqê ku bi rêka Herêma Kurdistanê ye nêzîk 14 milyar dolaran e. Salane ku berî ku petrol rêka petrolê bête girtinê nêzîk 600 hezar bermîlê di neftê diçûne Tirkiye bi wê rêkê çûne dinyaya derve. Bi sedan hezar Tûrîst ji Herêmê Kurdistanê sefera Tirkiye dikin. 368 kîlometr sinûr Herêma Kurdistanê li gel Tirkiye heye. Kultur û film û muzîka Tirkî kartêkirin li ser Herêma Kurdistanê heye. Kurdistan Herêma Kurdistanê di van 33 34 salên dawiyê de da nîşa Tirkiye daye ku bûye amilekî îstiqrarê û seqamgîriyê li ser sinûrê 368 kîlometra li gel Tirkiye û rêk nedaye ku asayişa Tirkiye bikevite metirsiyê de berova jî harîkar bûye ku asayişa Tirkiye bête parastinê û di hemî ew prosesên aştiyê de rolekî gelek gelek giring bûye. Ji ber wê çendê yanî par jî yanî serokê Tirkiya seradana di Aprîlê de sera piştî Bexdayê sera Hewlêrê de ji ber ku giringiya Hewlêrê nîşa diditin. زۆر باشە سپاس دەکەین ڕزگار حەمید شەریف پسپۆڕی پەیوەندیە نێودەوڵەتیەکان و کاروباری تورکیا میوانی کوردستان 24 بوویت لە واشنتنەوە سپاس.